Li Kurdistanê li gelek deveran titûn tê çandin û firotin hilberandina titûnê karekî zehmet e ji ber ku dewlet hilberandina titûnê bi sînor kiriye malbat nikarin di seriya kotayekî de titûnê hilberînin û bifroşin. Titûna Xursê li bajarên herêmê bi nav û deng e ji ber ku yên dikişînin dibêjin titûnek bi qalîte ye û sivik e. Li 12 gundên Xursê titûn tê çandin. Hemî gundên Xursê di salên notî de hatbûn şewitandin ji ber operasyonû pevçûnên di navbera dewlet û PKK de. Piraniya rûniştvanên gundan jî wê demê koçê Qoserê kiribûn. Lê havînan tên li gundê xwe dimînin. Mihemed Aslan û hevjîna wî Eyhan her rojê ji Qoserê tên gund û karê xwe dikin dibe êvar ve digerin mala xwe. Dema ku di sala nû û sêyan de gundê wan hatiye xerakirin wê demê mecbûr mane ku mala xwe xweş bikin Qoserê lê têkiliya xwe ji gund nebirîne. Vê teعبawî tûna Xursê jî bi nav û deng ji bo vê teعبawî. Digel her du kurên xwe ji serê biharê dest bi karê titûnê dikin heta meha dawiya payîzê. Mihemed Aslan dibêje taybetiya titûna Xursê ji ax û ava wê tê. Taybetiya titûna Xursê bi Tirkiyê dibên heft şiklê axê hene çeşîtê wê. Ez texmîn dikim analîz jî kirin ji di Xursê yani wek merevê ji axa wê û ava wê. Özellikle wê ji hûr tê. Çünkü evî bizrê wê eynê bizr li Qoserê jî dişînin li gundê derdorî wekî dî jî dişînin. Wek wê dernakeve. Yani taybetiya wê de axa wê de yer halde. Ji axa wê ye. Tûna wê sert tê di nava herêmê de di bölgê de yani ana tibê tûna Xursê meşhûr e. Heta Amedê, heta Mêrdînê, herêma Mêrdîn Amed taybetî li vana difiroş. Ji ber ku erdê Xursê newal û pale makîne nikare bikeve lewma hemî kar bi dest dane. Axwa me karê me gundê me welatê kalkê me yani tu bikine ku desê insan jir nabe yani desê min xwe jir nabe. Ez metropola şuxulî me gelek cara ez İzmir şuxulî me Ankara şuxulî me İstanbul şuxulî me pir zehmet e. Yani çawa jî tu çıkarê jî bikine û karê me vedrê ama lê de kar bikim ve majmir têramînê karname û nesefam de keçetirî metropola. Ebûn di dezanin ku du meh karê titûnê pir giran e ji ber ku divê bi şev rabin avdan û çandinê bikin. Ya ji bo vîya herkes zehmeta wê jî heye em saet di çarê sibê radibin em pêncê sibê radibin em cana saet di çar nîvê sibê radibin ew jî dima yani ew wextê ev serî em jê bêjin çaxa min jî tûtinê ve dikin çaxa min jî ta qetînin ew jî dima em saet çara radibin çar nîve radibin pêncê radibin çünkü tûtin tavlê dixin ma tê çînin ew çîka xwe dikin. Digermê din nayçîn di bo çîkê di bo ku resîm mezraqê ew sibêzûk ayî wê varî ye tê sîda ket ser. Eyhan jî dibêje karê titûnê zehmet e lê xweş e ku dinar erdû milkê xwe dane. Tûna Xursê ye û evêya serik e a herî baş ag pere dike vêyayî. Em anha me çinîna wê xelas kiriye em anha dikin destek em dixin qaliba. Piştî mehkê mehû nîvkê toptenciya wan hene ê gişxwar didin topten li ser hev didin û ê gişxwar îca ew difiroşin ne wek karê xelkê îro her çola û metropola û patron ser serê merevin gişbûnû patoz û gişbûnû bîçer û gişbûnû aletê ê me law tişkî wanî tin migo her tiştê me destê me yî. Malbata Aslan gundiyên Xursê heta meha payîzê ê kar û barê titûnê dewam bikin. Xecî Can Fafîn, Dengê Amerîka, Xurs, Mêrdîn.